Li Rojavayê Kurdistanê ev e çend roj in piraniya nanxaneyên ardê spî ji bo çêkirina nanê geştyarî ango siyahî bi kar tînin, ji ber pêla metirsîdar ya bihabûna kelûpelan û madeyên sereke yên çêkirina nan karê xwe rawestandine. Hevdemî ku rêveberiya PYD'ê bi erkê xwe ranabe. Weke xudanê nanxane gazinda dikin û dibêjin, nirxê ku PYD'ê ji firoştina wî nanî re destnîşan kiriye pir kêm e. Ku kîsek nan bi 200 lêreyên Sûrî tê firotin û ew yek zerarê digihîne xudanê nanxaneyan û ti sûda wan ji kar tune ye. Hevdemî ku bihabûna dolarê Emrîkî jî di beramberî lêreya Sûrî de berdewam e. Li gor hin jêderên taybet ji Radyoya Rêbaz re duh dane zanîn ku hejmareka berfireh ji nanxaneyan li her yek ji bajarên Qamişlo, Hesekê, Dirbêsiyê, Amûdê û Til Temerê karê xwe rawestandine. Ji ber ku xudanên wan daxwaz ji rêveberiya PYD'ê kirine, nirxê her kîsekî nan ji 200 lêreyê bibe 250 lêreyên Sûrî, da ku ew rastî zeraran neyên. Jêderê her wiha amaje kir ku daxistina wan nanxaneyan bandor li welatiyan jî kiriye, ji ber kêmbûna nan û dabînkirina wê bi awayekî rojana. Ev e demek e û nerxê lêreya Sûrî li beramberî kirîn û firotina dolarê Emrîkî gehiştiye nizimtirîn astên xwe de di dîroka Sûriyê de û li gor beriya çend mehan bi tenê du carî bûye û li beramberî destpêka şoreşa Sûriyê de ango beriya neh salan her yek dolar bi tenê 50 lêreyên Sûrî dikir ango kêmtir jî. Di encamê de hevdemî ku kirîn û firotina kelûpelan û madeyên sereke li Rojavayê Kurdistanê jî êdî bandoreka pir xirab û nerênî li ser jiyana rojana ya hejaran kiriye. Di nav de xudanê nanxaneyan jî zerarê ji karê xwe dibînin, wekû dibêjin û êş û azarên welatiyan bi giştî zêde kirine.